خۆفێری زمانی کوردی بکەن. پرتوکên Kurdî bixwînin. Zimanê me nasnameya me ye. Pirtûkê Kurdî bixwînin, xwefêrî zimanê Kurdî bikin, zimanê me nasnameya me ye, zimanê me hebûna me ye. Silav û rêz, Dem baş? em berdewam bin bi danasîna endamên laşî. Diyar em dixwazin ji temaşevanê xwe bidin xuyanîkirin em çima gelek peyvên hevwate bikartînin. Zala mebesta me ji pirbûna hevwatên peyvên Kurdî ew e ku em ji temaşevan hêjara zengînbûna zimanê Kurdî bidin xuyanîkirin. Em dest pê bikin laş, gewde yan jî kelex, Laş, gewde yan jî kelex, köpa, badî. qelafet, bejin yan jî bejnûbal, Qelafet, bejin yan jî bejnûbal, fîgur, figa. dest, Dest, hand, hand. zind, mil yan jî çeng, Zind, mil yan jî ceng, arm, arm. sermil yan jî şan, Sermil yan jî şan, şulta, shoulder. qırık, stû yan jî histû yan jî hefik, Qırık, stû yan jî histû yan jî hefik, hals, scratch. qebda destî, Qevda destî, handgelenk, wrist. tilî, pêçî, pence yan jî tibil, Tilî, pêçî, pence yan jî tibil, finger, finger. çok yan jî çong, Çok yan jî çong, knee, knee. panî yan jî pehnî, Pani yan jî pehnî, knöchel, ankle. em hêvîdayên ku Swêdek ji vê xelekê wergirt, û ji bîr nekin hûn me ser Instagram û Facebook bişopînin. silav û rêz. Bimînin xêr û xweşiyê.